Bêje profesor çima mêvanperweriya Kurda ewqas zêde ye? Eyzo mêvanperweriya Kurda taze nine. Wela zemanê berê de ji wisa bûye. Zemanê ku Roma şewitî xwe re împeratorî çêdikir, zemanê ku Viking ketibûne deşt û dola, diçûn dizî dikirin, talan dikirin, zemanê Çîniya xwe re ew dîwarê niza çend sedhezar kîlometre çêdikirin. Eyzo Kurdê me çi dikirin? Kurdê me mêvandarî didan. Ser rêya rûniştibûn hekê rêwî derbas be, digone Eyzo tu çawa tu mala me de payîke nan naxwe? Qay tu me mala me qayîl nabî? Çend perspektîva de mirov dikare temaşe bike. Eyzo perspektîva Guardiola de mirov dikare bibîne Kurdê me dixwaze nîşanê miletê din jî bide, miletê xwe jî bide ku parîkek nan mala me de heye. Em jî nandar in. Xwezê Mourinho tişkî di dibêje. Dibêje gihayê hewşê tal e. Dêje ku em xelkê re kevgir in, ji xwe re mişkgir in. Em hej hev dinakin lê em hej miletê din dikin. Em miletê din dihên ser me de ji digirin malê me filanê me. Berê ku bigirin em dêjin ka xêra xwe kerem bike. Ma tu ça tu xêr wetî mal û milkê me bigirî. Erê ka ev parîke nan bixwe. Niha zeman guheriye. Heyzo sîstema kapîtalîzmê çûye malê me de. Di çêbûne. Ê ku dewlemend e Dixwaze dewlemendbûna xwe nîşan bide. Diçî mala wan de wana hep şeş dewriya dane ber te. Heyzo mirov nizane kî cihê de çi kî bixwe. Berê quzilqul bona ji gev diçûn dixwarin nedigotin jî. Digotin mala filankesê awa be me nanê mala filankesê xwariye. Ez ê niha filankes hê heyê ji tu mêvan negihîştî ewanê dane Instagramê de. Ê ku nîne jî rebena nînin. Welleh niha xelhe derê xwe girê dehen hez nake mêvan wan jê re bên. Têlefon wan re tê naxwazin bersiv bidin. Niha ran bêne mal de çi kê re têne mal. Konê bibînin tu çend evdolî. Ko berê xwe bidenê ser sifra te te nan parîke nan heye û tu bixwayî nexwayî. Evdolê evdol sibê heta êwarê diçe kargehê yê tişkî pariyekî nan an bikare ya yê meyekê rakê bîne nizanim bide baxlewe û nizanim çikî danê ser sifrê tu bixwayî. Tu bixwe here pişt serî wî ji bêjî mesela mala filan kesî pirsîn mala rût û birsîne. Hejo ew exlaq nemaye, mirvanî nemaye. Alex Ferguson çi dibêje? Yekîtiya Kurda mêvandayî de çêdike. Hejo dayika min bûye Terapîst, Ez welleh Freud niha hindî dayika min nizane çire na ewna tên mêwandariyê mêwandar pişkê tişkê dixwin bêje ewna du saet da jî basê xelkê dikin kê çi kir kê çi xwar kê rûte kê birçiye kê çû kir kê mir kê ma kê ewdal e kê rezîl e. Ema berê bereket hebû berê mirwanî hebû berê ez her kê çû sifrik çi erdê ba gehev de dixwarin. Ez niha hûn fikir dikim malê xwe de birsîn ej û mej heye. Xwedê vê roj me ew diragin firûtik me anîbû xwaribû. Welleh qoqlê me her di roja donî bi ser ewekê xel bê bibîne. Niha tu bêjî profesor ewa çi ke tu dixwe? E noyê wê ne 5 kîlometre dirêj e mirov nikare bêje. Dilê we jî herê ez qurbana dilê we bim. Welleh Nasirê pismamê min oqtopûsa dixwe. Goştê oqtopûsê ne bi her dilê naçe çi tiştî. Em jî dibê mêwandariya hinkî kêm bikin lê merwanî hinekî zêde bikin.